Kongrê hewarçûna Efrînê li derve li bajarê Bonn li welatê Almanyayê bi dawî hat. Tê de gelek mijar hatin danûstandin û di dawiya kongir de daxuyaniyek ji deh xalan pêk dihat hate belavkirin. Ew xal jî ev in, Yek, peywendî bi hikûmeta Tirkiyê re ji bo dubare vegera derbeder û penaberên Efrînê ji bo xaka xwe, her wiha rawestandina guhartina dîmografî ya ku li Efrînê rû dide. Du, Daxwaz ji hikûmeta Tirkiyê kir ku berpirsyaretiya xwe li beramberî binpêkirinên ku derheqê welatiyên sivîl pêk tên bibîne, her wiha parastina wan û mal û milkên wan ji dizî û wêrankirin û dagîrkirina malan ji aliyê grûpên çekdar yên opozisyonê ve. Sê, Belgekirina hemî binpêkirinên ku li Efrînê rû didin. Çar, Piştgiriya hewlên derxistina hemî grûpên çekdar ji bo derveyî devera Çiyayê Kurmênc û piştgiriya esayîşa xwecehî ku ji xelkê bajar bin. Pênc, Aktîvkirina rola dadgeha serbixwe ji bo sizadana kesên tomatbar di binpêkirinan de. Her wiha qerebûkirina her kesekî ku zerar lê hatibe ji destpêka êrîşê li ser Efrînê. Şeş, Piştgiriya encûmenên xwecehî ji bo ku bi hemû karan rabin bi taybet di warê xwendin û tenduristî û warên din de. Heft, Dabînkirina alîkariyê ji bo Efrînê bi riya peywendiyê bi rêxistinên navdewletî li hemû welatên Ewropî û cîhanî. Heşt, Redkirina tundûtûjiyê û şerê terorê bi hemû şêweyên wê. Neh, Rêpêdan ji bo ku ragihandin rola xwe bilîze û karê xwe bi serbestî bike di bajarê Efrînê. Deh, Berfirehkirina çalakiyên diplomasî li Ewropayê bi riya peywendiyê bi dezgehên navdewletî û sivîl yên berpirs. Her wiha di vî kongirî de 23 endam ji bo rêvebirina komîtan hatin hilbijartin ku komîtên hewarçûn û mafî û aborî û ragihandin û peywendiyên giştî di vî kongirî de hatin hilbijartin.